Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî ser nûçe. Termên malbata penabera Rojavayê Kurdistanê ku li Hewlêrê hatibûne kuştin bo Rojavayê Kurdistanê hatine veguhastin û li zêdên xwe bi xakê hatine spartin. Farsad Sofî bi nûneratiya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje, Kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê wê bi tundtirîn siza were sizadan. Erdogan dibêje dewriyên hevbeş li rojhelatê Çemê Feratê bi tenê gotin û îro yan jî sibe ew ê operasyona leşkerî ya bejayî û asmanî encam bidin. Îro 57 sal bi ser amara awarteya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Dubare silav. Îro termên malbata Mişoya ku bi tawaneke dûr ji mirovatiyê li derdora Hewlêrê hatî kuştin, berhev Rojavayê Kurdistanê ve birê kir. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku bi şopandina tawana kuştina malbata Besam Mişo hevjîna wî li gundê Pîrreş yê derdor dewrûbera Hewlêrê li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê rabûye. Îro nîvroye dê merasîmeke cemawerî de termên wan ji Nexweşxaneya Rizgarî li Hewlêrê berev gundê Girzîroyê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve bir da ku li zêdên xwe bi xakê werin spartin. Herwiha derbarê vê bûyera hovane Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, di daxuyaniyekê de ew tawan şermezar kir û komîteyek ji bo şopandin û peywendiyê bi aliyên peywendîdar re bike ji bo dadgehkirina tawanbar û sizadana wî ava kiriye. Piştî ku Asayîşa Hewlêrê nûçeya desteserkirina kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê ragihand, Fersad Sofî parêzgarê Hewlêrê bi nûneratiya birêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê serdana malbata penabera Rojavayê Kurdistanê ya ku bûyî qurbaniya kiryara hovane kir û kongreyekê rojnamevanî li dar xist û tê de got ku kujer li gorî yasayê û bi tundtirîn siza wê were sizadan. ئەم تاوانە تاوانێکی گەورەیە و ئێمە دڵنیایان دەکەین کە تاوانبار دەگاتە سزای یاسایی خۆی و توندترین سزای یاسایی کە قانون دیاری کردووە بەسەریدا دەسەپێندرێت. هەر لێرەشەوە دەمەوێ وەکو پارێزگاری هەولێر سوپاسی تایبەتم بۆ پۆلیس و ئاسایشی هەولێر دەرببڕم کە توانیان زۆر بە زوویی تاوانبار ئاشکرا بکەن و ئێستا تەحقیق بەردەوامە، تەفاسیل و وردەکاری چۆنیەتی ڕوودانی تاوانەکە و هۆکاری ئەنجامدانی تاوانەکە دواتر لە ئیجرائاتی تەحقیق دەردەکەوێت، بەڵام ئەوەی گرنگە ئێستا تاوانبار ئیعترافی کردووە و دەستگیر کراوە و بە زووترین کات قۆناغەکانی لێکۆڵینەوە تەواو دەکەین، دەگەینە قۆناغی محاکەمە و ئینشاڵڵا بە زووترین کاتیش حوکم دەردەچێ و حوکمیش جێبەجێ دەکرێ. ئەوەی کە کراوە بەرامبەر ئەم قوربانیانە بەرامبەر ئێمە کراوە، ئەوان میوان نین لێرە، ئەوان خاوەن ماڵن، ئەوان ماڵی خۆیانە، بۆیە ئێمە دڵنیایان دەکەینەوە کە ئەوەندەی ئێمە نیگەرانین، ئەوەندەی ئێمە بەم تاوانە دڕندەیە دڵمان ناخۆشە بەقەدەر ئەوان و ئەگەر زیاتریش نەبێ، بۆیە دڵنیابن لەوەی کە لەگەڵ برایانمان لە ئاسایش، لە پۆلیس لەسەر خەت دەبین بۆ ئەوەی ئیجرائاتەکانی تەحقیق بە زووترین کات تەواو ببن و قۆناغی محاکەمە و دەرکردنی حوکمیش دەست پێ بکات. Kurdayetiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye got ku ji bo derxistina rastiyên kiryara hovane ya ku derheqê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê de hatî encamdan û sizadan kujerê malbatê komîteyek pêk pêk anî. Di daxuyaniyekê de derbarê kuştina malbata penabera Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya PDKS'ê got ku komîteyek ji Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya PDKS'ê hate pêkanîn da ku peywendiyê bi aliyên peywendîdar re bike derbarê kiryara derheqê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê de hatiye encamdan ku di encama wê kiryarê de malbatek ku ji pênc kesan pêk dihat bi awayekî hovane hatine kuştin. Piştî ragihandina komîteyê ji aliyê Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ye, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya polîsê Hewlêrê desteserkirina kujer ragihand û Fersad Sofî parêzgarê Hewlêrê di kongrekî hevbeş de ligel Komîteya Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya PDKSê ragihand ku kujer wê bi tundtirîn siza were sizadan. Parêzerekî Herêma Kurdistanê dibêje ku kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê wê li gorî madeya 406 an ya yasaya sizadana Iraqê were sizadan. Di lêdaneke taybet de yasanas Hejar Mecîd ji bo ARKê ragihand ku ragihand ku di yasaya Iraqê ya taybet bi sizadana kujeran de, kujer li gorî madeya 406 an têne sizadan. Herwiha yasanas got ku eger yek ji liqên madeya 406 an li ser kujer were sepandin, kujer wê were bidarvekirin ango îdamkirin. Kurmamê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê ku li Hewlêrê hatibûne kuştin zanyariyên nû eşkere dike û dibêje ku qurbanî rastî destdirêjiyê hatine berî ku werine kuştin. Ev nêzîkî we cîranê we kurmamê min heft heşt sal e li wî gundî dijî wek gundiya lê hatiye wek bo wek ehlê gund. Ew cîranê we cîranê me kuramekî min ê dijî li wir ew du keç mamê min du zavayê min ê dijî li wê dine. Ew ev Ferîdûn wek bijî Dostê aîlê ye. Xanîk jêr kiriya. Ew xanî xîlaf çêbûwa vegerandina. Perî mane cem xwe yê xênî 25 wereqa. 15 wereqa vegerandina dihê dî gotiya ez nadim te. Gotiya sê çar pismamê me hene ez ê memê kodekî sayîn gotiya tu sûrî heqê te yek fîşeka xwe yê xênî gotiya. Elmuhim jên restandina tehdîd danê de gotiya heqê te yek fîşeka. Rabûwa çûwa Xanîkî dî kiriya. Ev Ferîdûn ew birna, birna ji derve, birna mezraekî. Bi wehşiyet ew kuştine, bi wehşiyet destê wa şikandina, wecihê wa şewihandina. Yanî nêkî tenê ya, ev ne Ferîdûn tenê ya. Bes edaletê em dixwazin, tişkî dî em naxwazin. Ev cerîme li ti devera çênebû wek vê cerîmê. Sê mindalê biçûk, sê zarokê biçûk bi wê wehşiyetê hatine kuştin. Ez vê tenê dixwazim, bes edaletê. Destê pîrekê hatiye şikandin, wecihê pîrekê şewihandina, wecihê pîrekê şewihandina. Gelek in, dixwazin xuyayê îtîdaê bikin, ne yekî tenê ya. Em dixwazin edaletê. Ewilî gotina me got fîşek tenê ne, piştî me çû şişt ev heqaqê dî me derketin. Pîrekê me şiştin, ciya min şişt, keçma me şişt. Ev heqaqê hejû ji me derketine. Îtîdaek ser vê eylê bûwa. Îtîdaek Kes qebûl nake. Ti mirov qebûl nake. Berî gule ew ew şewandina. Muqaweme kirine dest şikandine dest. Dest şikandina. Tev de laş hemû cihê birîna û cihê derbana. Ji bo şiroveyeke bêhtir li ser yasaya ku li gorî wê kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê were sizadan, me mêvandariya parêzer Yûsif Silêman kiriye. Birêz Yûsif tu bi xêr hatî. Ez dixwazim Te bide xuyakirin ji min û temaşevanan re û şirove bike. Kiryareke bi vî rengî kujerekî ku pênc kes endamên yek xêzanê ku wan dikuje bê ku diyarbûna sedemen li gorî çi yasayekê ji yasaya Iraqê yan jî Herêma Kurdistanê were sizadan. Sereta serxweşiyê li wê malê dikim, li hemû xizm û kesa dikim û li hemû penaberê Rojava li Kurdistanê dikim. Zor kes di Facebooka de behs dikin in wela îdam nabe ya wa nabe weke ew bûk û zevak hebû ê şerê zêrîn. Belê. Heta bi 2017 de 27 ê çar 2017 de hate kuştin, hatine kuştin. Dîsa xelkê li ser Facebooka de got wela wî ê qatil şer'a de dimeşe, ê qatil di sicnê de bû. Axir şêx biryar derket her xelkê waz neanî rabûn bi rixm ino ne tiştekî baş e mirov biryara mehkemê di ser Facebooka de neşir bike min rabû neşir kir ino va qerara edamê bi heqê qatil de derçû. Ev cerîme hene cerîmeke weke dibêje weke bi erebî teqşe'er lehel ebdan yanî zor Zor pê nexweş bû, pênc kes in. Qanûna uqûbatê Iraqî li ser tetbîq dibe ya memûl bî weke dibêje li Kurdistanê cêbecê dibe. Heman yasayê li Kurdistanê jî cêbicê dibe. Heman yasayê bi îtîbar herêm beşeke ji Iraqê. Qanûn uqûbat Iraqî ew qanûn lê tetbîq dibe. Madda 406 feqre an sabiq tesewur we tesmîm. Ew yek jî kuştina zîyatir kesekî. Heke şexsek jî bê an sabiq tesewur we tesmîm tê îdam kirin. Ema evna pênc şexsin feqera elêf û zeyn li ser tê tetbîq kirin. Belê. A û hîç esbabekî muxeffif teqdîrî ew. Ger dikaribê wan xalan jî bixwînê birêz. Bixwîn bi erebî ye bes mişkile nîne. Ti kêşe nîne dixwazim temaşevan baş bikevine sûret de. Feqra yekem dibêje, Yuaqib madda 406 feqra yekem, Yuaqib bil-i'dam men qetele nefsen amden fi ihde l-halat t-taliye, iza kan l-qetl ma'a sebq l-israr we-t-terassud. Feqra zeyn dibêje, Iza iqterene l-qetl amden bi cerîme ew ekser min ceraim l-qetl amden ew şuru' fihi. Yanî xuda cerîmek yek kuşt û kes nedî jî kuştin ew jî yanî uquba îdamê pê derdikeve. Baş e û înşallah nêzîk de weke serokê hikûmetê kak Mesrûr Barzanî di ser xetê de ye, muhafiz di ser xetê de ye, hemû mesûlînê qiyada Kurdistanê di ser xetê de ne. Înşallah bi eqreb weqt jî tehqîqat xilas bibin. Wê hikmê wî yan jî tenfîz bibe. Bes li vir haletek heye, qerara mehkema cînayet e ku bi hikmê îdamê derdikeve ya muebbed derdikeve çi cirm bê yanî tehwîlê mehkema temîz dibe yanî weke dibêje tilqaîyen çê mehkema temîz 14 15 udû ne hemû lê temaşe dikin. Wî faylê dixwînin ino misteheq e wala ne misteheq e. Paşê wêna êdî îhale dibe ji wezîr edl e, wezîr edl îhaleyê reîsê hikûmet dike, reîsê hikûmet jî îhaleyê reîsê herêm dike ji bo tenfîza uqûbê derve. Baş e, li gorî ku min xwend ew 406 gelek xal tê de hebûn. Belê gelek xal bes ew xalê. Ew xalê din wî nagirin ku min bêjin ji îdamê bê muebbed û ew nakin. Ebeden na xala yekem û xala elif û zeyn weke dibêjin ya elif û zeyn li ser tetbîq dibê. Li ser Facebooka jî hatiye gotin zê gotina haş te bêjin dixwazim tu ji were bersiva wa bidê. Bêjin wê bi awayekî eşairî sulh were kirin. Kujer eger heye ne wê îdam kirin. Di vir de yasa rola yasayê wê bi çi rengî bê? Gelo wê vê sulha eşairî qebûl bike? Na na sulha eşairî di vir de nîne. Zanê mamoste katê got yanû cerîmeke bişa yek pênc kes hatiye kuştin. Li vir katê sulh jî bin divê izna mehkemeyê wergirin yanî muwafeqa mehkemê li ser hebê heta texfîfa hikim bê kirin. Belê. Mehkeme di vir de wê razîbûnê bide, muwafeqê Wallah min ne behwar e ebeden bi ey şikil min eşkan eno hikûme efwen mehkeme razî bibe ser silhê. Baş e. Cerîmeyeke bi vî rengî ye birêz. Wê çend rojan ango heta ku kujer bigihê sizaya xwe li gorî îcraatên Kurdistanê û rêkarên ku heta cîbicî bin û ev prose herê ber destê qadî û hakim û heta bigihê serokê herêm û vegerê ku te behs kir te da xuya kirin. Çiqa dem wê jê re bê heta ku siza bi ser kujer re cehbiceh bê. Xwedê mamoste icraatê icraat in heta tehqîq baş e destxweşiyê li dezgayê asayîş dikim û li polîs jî dikim û ev cerîme zû keşif kirin zû qatil jî girtin. Heta tehqîqat li layê asayîş temam bibe paşê wê na wê bê merhela qadî îhalê efwen qadî tehqîq wê îhaleyê mehkema cînayet bike. Mehkema cînayet jî mew'edekî ji celsê re dideyne, muhakeme tê kirin û îhtîmal e celsek be ya du celse bin wê qerarê derbiçe. Paşî qerar derçû mehkema cînayet Temîz tilqaî pêştir jî min amaje pê kir ino temîz tilqaî diçe mehkema temîz. Mehkema temîz jî 15 hakim in, 14 hakim in ew bû birêz dem wext wê çiqas jê re bibe heta ku Wellahî wext em nikarin yanî wa ew cerîma ya ewa şerê zêrîn 27 heyva çara çêbû yanî dê pênc hey û li wir jî sisiye heyva 12 bîr heman salê de qerara edamê pê derçû. Baş, niha ev kujer hatiye girtin û di zîndanê de ye. Malbata ku hatî kuştin ku pênc kes in, pêwîstiya wan parêzer heye li cem hakim yan pêwîstiya ev Wellahî zirûrî ye û min pêştir jî kadê qiyada partî dijiyan min min xwe da amadekirin nû a min amade ma tetewuan bê beramber a min biçime nav vî mewduî mutabaa qediyê bikim nehiyekî Yanî pêwîst e parêzer hebe ji ber ku parêzer nebe eger heye mafê we werê xwarin? Wellahî hebê baştir e. Baş. A, bes li vir divê meselen bavê ê kuştî bê, dayik dayika wî nabê ya ew jin jina wî na ew jî bavê bavê wê birayê wê ew wekaletê çê dikin. Yani kesekî nêzîkî yê ku hatî kuştin. Li gor qesam şer'î li vir dibêjin weke dibêjin li Sûrî divê husr us şer'î li vir gor qesam şer'î. Û careke dî dubare dikim a min amade ma Bê beramber, tetewuan, ez bi vê qediyê rabim, eger paşî muwafeqa hizb û hizba partî û paşî eger muwafeqa xizm û kesî wî ne û ehlê. Başe bersiva partî ku lijneyek ji bo şopandina rastiyan pêk aniye dema ku tew agadar kirin bersiva we çawa bû, hemahengiya we li gel te ku vê vê dosyeyê bi başî bişopên heta ku kujer bibe. Înşallah bes niha niha bi îtîbar qediye ewraq layê asayîş in hîna tehqîqat tewaw nebûne îhtîmale zêde yekî kes zêdeyî yek hebe yanî heta tehqîqat temam nebin em nikarin îtîlaê ser bikin hirsan ser esrarê tehqîqê. Gelek spas ji bo parêzer Yûsif Şêx Mûs û Demir wî. Gelek spas birêz. Gelekî bi xêr yani. Serokê Tirkiyê dibêje operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê nêzîk bûye û eger heye îro yan jî sibe were encamdan. Di çarçoveya gefên xwe de ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê, bo cara yekem Serokê Tirkiyê dibêje, operasyon gelek nêzîk bûye û eger heye îro yan jî sibe were encamdan. Ajansa Anadoluya Tirkiyê li ser zarê Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê, îro roja Şemiyê nêzîkbûna operasyona leşkerî li Rojhilatî Feratê, Rojavayê Kurdistanê, ragihand û got ku operasyon pir nêzîk bûye û ew dikare bêje eger heye îro yan jî sibe ew prose were encamdan. Li gorî Anadol, Erdogan pirsek arastayî hevpeymanên xwe kiriye. Dibêje, Pirsa me ji hevpeymanên me re pir zelal e. Divê ji me re bidin xuyanî, gelo rêxistina pkk, ypg ku hûn dixwazin di bin sernavê Qesedê de wan veşêrin û çavê xwe li ber wan bigirin, bêjin ku rêxistineke terorî ye yan jî na. Erdogan her wiha serbar kir got ku me hemî hişyariyên xwe derbarî Rojhilatî Feratê ji hevpeymanên xwe re gotine û arasteyî wan kirine. Me sebir pir kişandiye tanha lê di nerîna me de dewriyên hevbeş yên bejayî û asmanî bi tenê gotineke û tu encamên wê tune ye. Her di vê derbarê de Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar jî di peywendiyeke telîfonî de bi Mark Esper, Wezîrê Berevaniyê Amerîkî re got. Karê devera aram li rojhilatî Feratê bi ser neket, hate rawestandin. Ji aliyê xwe ve Wîlayetên Yekgirtî Amerîka jî ragihand, eger Tirkiye operasyona xwe dest pê bike, ew ê xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne da ku tu rûbirûbûn navbera artêşa Tirkiyê û hêzên Amerîkî de dirust nebin. Roja Înê çarê Cotmeha 2019 jî siyem dewriya Tirkî-Amerîkî ya hevbeş, hevdemî piştevaniyeke asmanî di riya balafirên bê balafirvan ve li devera Aram hatibû encamdan. Elî Omer. 57 sal li ser amara Sûriye li dijî Kurdên Kurdistana Sûriye hatî birêvebirin ku ji mafê nasnamebûnê dûr kirin derbas dibin. Bêhtir pêzanîn di raportê de. Weke îro 57 sal li ser amara sala 1962 ya ku li dijî Kurdan ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatî encamdan derbas dibin. Di encamê de bêhtir ji 300 hezar Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji nasnameya Sûriyê hatin bêparkirin, wekû bicîkirinek ji siyaseta te'rîbê li dijî Kurdan. Û piştî ku Partiya Be'es ya rejîma Esed desthilatdariya Sûriyê wergirt, di sala 1963an de dest bi siyaseteka berfirehtir ji te'rîba deverên Kurdî û Kurdan li Kurdistana Sûriyê kir. Navê Kurdî li ser gundan rakirin û li şûna wan navê Erebî li gund û deverên Kurdî kirin. Navê Kurdî li ser welatiyên Kurd qedexe kirin û dest bi cîkirina projeya Kembera Erebî di sala 1964an de kir û parêzgeha Hesekê wekû devereka sînorî li dar dan û li ser wê bi nemayê cotyarên Kurd ji mafê tabûkirina zeviyên çandiniyê dûr kirin û tenê cotkar wekû sûdmend ji zeviyan beramber dana birek pere ji rejêmê re dikarin zeviyên çandiniyê biçînin û tê de kar bikin. Amara dûrkirin ji nasnameya Sûriyê ji aliyê Serokê Komara Sûriyê Nazim El Qudsî û Serokê Hikûmeta wî Beşîr El Ezmi ve hat bicîkirin li ser Kurdan di sala 1962an de û Kurd bûne çend beş. Beşek ji nasnameya Sûriyê hatin dûrkirin lê di tomargehên giştî de hatin tomarkirin û ji wan re digotin ecnebî ango neşteciyê Sûriyê. Beşek din ji Kurdan di navên wan di tomargehên giştî de jî tune ne û nav li wan dikirin bi mektumil qeyd ango navê wan di tomargehên de tune ye û beşek ji Kurdan nasnameya Sûriyê jî wergirtin. Di encama siyaseta te'rîbê û planên Partiya El-Be'es û hikûmetên ji berî hikûmeta Be'es, Kurd li Sûriyê ji tevahiya mafê welatiyê dûr kirin. Ango Kurd nikare beşdariyê di hilbijartinan de bike. Kurd ne ji mafê wan e zeviyan yan xaniyekî yan jî otombêlekî li ser navê xwe tomar û tabû bike. Kurd ecnebî ne. Ne ji mafê wa ye pasportê werbigire. Ne ji mafê wa ye ji welat derkeve û ne ji mafê wa ye wekû fermanber kar bike di dezgehên hikûmî de yan her dezgehek taybet be ji ber ku nasnameya wî tune ye. Amar di sala 1962an de li dijî Kurdan ji aliyê hikûmeta Sûriyê di wî demî de ku bêhtir ji 300 hezar Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji nasnameya Sûriyê hatin bêbarkirin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser serjimêriya awarte ango amara awarte ku di sala 1962an de li dijî Kurdan hatiye encamdan ji aliyê Rejîma Sûriya wî demî ve niha birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Birêz Mihemed Seîd dembaş eger te bi kurtî vegerê mêjûyê vegerên sala 1962an di wir de çi çêbû ew serjimêriya awarte çawa hate encamdan, çawa bi rê ve çû, mebest ew jê çi bûn? Dembaş. Piştî ku yekîtiya rejîma Sûrî û Misir çêbû di 1958 de malûm e wê çerê rejîma Sûrî û rejîma yekîtiya Cumhuriya Mutehîde a ku ava kiribû. Wê çaxê biryar derxistin karê siyasî qedexe kirin li temamê partiyê siyasî di Sûrî. Wê çaxê kê refit kir bawerî pê neanî û nexwest bicî bike partiya me jî 57 de 1957 de hatibû damezrandin. Partî ev biryar refit kir û Hizbê Şûî jî refit kir. Partî qiyada wê hat girtin û ket hepsê û la gelekî astengî bi serê wan dihat. Piştî ku îca înfîsal çêbû, hukmê înfîsal, malûm e wê çaxê tertîbatin hebûn hatin danîn ku bêjin bê Sûrî dixwestin Kurda îstixdam bikin di Tirka de, di cînê din de ema li Sûrî de çênabe ku Kurd bêjin bê mafê me heye. Hukmê înfîsal de îca ev biryar derxistin di 1962 de îhsaek çêkirin di dirokê de lazim e rîcanê ku şekilandin giştik ji rimûzê ê rejîma înfîsal bû, ê xerab bû, ê şofînîzm bûn. Îhsaek çêkirin zêdî 300 hezar Kurd. Ji cinsiya wan hat kişandin yanî nasnama ji wan hat kişandin. Yanî ne ku wela berê ne bi nasname bû. Hineka jî leşkeriya Sûrî kiribû, hineka jê Quçanê hîn di wextê Fransawî de li cem wan bûn, hineka jê tev li tev dî gişî 300,000 Kurd nasname ji wan kişand. Ev 300,000 birêz Mihemed Seîd ji bilî yê ku her bi yekcarî nedanewe, ev ji wan bi tenê hatine vekişandin. Belê 300,000 evaya ê ku navê wan kirin ecnebî. Belê. Û zêdî 75,000 kes jî ew ê ku man bi navê mektûm yanî ne navê wana di ecnebî derket û ne nasname dan wana. Belê. Ew jî li ser wana zêde bû. Ê evana heta nema karîbûn li otêla razê li cî nema karîbûn ji xwe wezîfeyê bikin, nema karîbûn xwendina xwe temam bikin. Yanî zehmetî pir aloz ser serê serê vî miletî hat piştî ev biryara wan î qirêj ku nêzîka 350, 40 hezar, 375 hezar, 40, 400 hezar kes ji Kurda hat bê nasname man û ew milete ya jî îcab zêde bû, yanî jimar giya gelekî, jimar giya ser 600 hezar nebe. Yanî piştî çend salekî îca 1964 a de biryara navê Islah Zîraî çêbû, hatin îca erdê Kurda hîzama erebî xwestin bi cî bikin. 42 gundê ereba ava kirin di mentiqeyê de û 10,000 donim erd ji Kurda stend dan wan. Baş e. Yanî bi rastî me'sak e bi serê miletê Kurd e. Birêz Mihemed Seîd di vir de dixwazim tu armancên rejêma Sûriya wî serdemî tu bidî xuyakirin ji ber çi ev nasname ji Kurdan vedikişandin dixwest we derbike ji Sûriyê dixwest we bijin Kurd netewa Kurdî bi yekcarî nehêle li Sûriyê çi armancên sereke di vê proseya rejêma Sûriya wî serdemî de hebû? Zade armanca wan ê ku hişt bê tercumandin ew dabitê wan î Mihemed Teleb Hilal gava ku di şêst û sisiya de dabitê Ebdî Siyasî ku ew kurasa xwe derxist li ser Kurda. Yanî armanca vê rejîmê û bêtir îca bi taybet piştî rejîma Be's jî hat ev tiştana tesbît kirin. Mihemed Talib Hilal di kurasa xwe de xweşik diyar kir û divê em karibin mentiqa Kurdî em vala bikin ji Kurda, divê em karibin Erebê xurt qeheh bînin dewsa wana, divê Kurd nehya iqtisadî em şerê wan bikin, divê em wan newezifînin, heta em medresa ji wan re ava nekin, heta şiyûxê Dîn divê ji nav Kurda çênebin, ji bo ku tesîra heta mesela dînî dûrî wana bixînin. Yanî armanca wê rejîmê ku çilo karibe Kurda di nav xwe de bidewibîne û nehêle ku rokê ji roja Kurd karibin serê xwe hildin wek Kurdistana Iraqê ku çaxê şoreşê jî dest pê kiribû û Stêrka cenabê Serok Barzanî li çarnekarê Kurdistanê û li dinyayê bela bûbû ku rêberiya mafê miletê Kurd dike. Rejîma Sûrî taybet gelkî hesab jê dît û xwest ku karibe vî plana xerab derheqê Kurda diçêke karibe Kurda gelkî zayî. Baş e Birêz Mihemed Seîd di vir de eger tu li ser rola Bizava Rizgarîxwaza Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî bisekinî, helwêsta we çi bû û ti karvedan li hemberê van pîlanên ku hatine cîbicîkirin ji serjimêriya serjimêriya awarte di heman demê de ew hîzama erebî, zinar erebî ya ku Mihemed Teleb Hilal cîbicî kirî. Çi karvedana we li hember wê hebû, çi kirin wî demî? Tevgera Kurdî taybet partî û miletê Kurd. Bi rastî ez ji te re bêjim miletê Kurd berxwedaneke gelkî hêja kir û ma bi erda xwe girêdayî û û partiya Kurd di Sûrî de xizmeteke pir hêja kir ku miletê Kurd bi bi mafê wî girêde, bi netewiya wî girêde. Em bi feqîr bin em ê bimînin feqîr bes em erda xwe bernadin em ê berxwedana xwe bikin, em ê karekî pir hêja kir. Û wextê ku zinara erebî xwestin tetbîq jî bikin, qiyada partî giş hat girtin bi sebebê beyana ku hat derxistin ji cemî'ê ru'esa we milûk el ereb û sîfaratê dinyayê tevdî gava ku wê çaxê partî bela kir li sîfareta qiyada partî hat girtin bi sebebê vîza xuta a vê zinara erebî. Me gelekî li ber xwe da û berxwedana me jî qenaeta min de cê serhildanê û cê şehnaziyê yî û gelekî me karîbû hîfaz ser xwe bikiraya, erd ji me stendin em feqîr şixulîn. Em wezîfa newezifandin em me karê bi dest kir. Me karê hemû hemalî kir û me necarî kir û me heda hemû şixulê din miletê Kurd kir û xwendina xwe jî berdewam dikir. Û bi nefs el-weqt jî kê yanî li netewiya xwe yê Kurd gelkî mixatab. Baş e birêz Mihemed Seîd te got yek ji mebestên sereke rejêma Sûriya wî serdemê ew bû ku navçeyên Kurdî ji Kurdan vale bike. Nerîna te ew plan e ku rejêm di sala 1962 an û 64 an de darêştî çi demekî cih bi cih bû? Ez benê di qenaeta min de rejîma Sûrî tev ku ji aliyê aboriyê de tade gelek li Kurda kir, yanî 10 milyon donim erdê Kurda musadere kir. Nasnama wan musadere kirin nema karibin ji xwe karî û şixulkî ê resmî di dewletê bikin. Tev li tev dî jî. Berxwedanek xurt û Kurda ma bi erda xwe girêdayî û û meşrû'ê wan a feşilî gi di armanca wan î sereke de ku dixwestin erdê vala bikin û Kurda jê bihecirînin di wê armancê de feşilîn. Belê. Lê mixabin. Lê mixabin Apoçiya hat ew meşrû'ê wan tefîz kir. Mixabin Kurd hecirandin, Kurd kuştin, Kurd çola xistin. Tiştê ku rejîma Sûrî dixwest bi cî bike 50 salî nikarîbû bi cî bike, Apoça bi cî kir. Cê mixabiniyê yî bi rastî. Li gorî gotina te heta sala 2011 jî pîlana rejêma Esed ser nekeftibû weke te gotî feşel anîbû. Na, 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 na bi ser neket, na, bi ser neket. Piştî 2011 dema ku PYD, baskê pkk, desthilatdariyê ji rejêmê wergirt, ew pîlan cih bi cih bû, heta çi radeyekê heta niha cih bi cih bûye bê nerîna te? Wala bi texmîna me armanca a pîlana rejîma Sûrî Tiştê ku dixewna di wan nedît ku bi cî bibe, Apoçiya bi cî kir. Yanî ez ji te re bêjim îro anha dîmografiya mintîqê hat guhertin, zêdî 500,000 xortê Kurd bazdayîn ji derve ji ber Apoçiya. Ji ber ya wê wan bibin bikujin di Reqa û Dêrê û Melgeda û menatiqê Erebî de. Û ya ê ku ne wek wan nekiriba ya ê ku di wecê rejîmê jî re bûn ya kuştin ya girtin ya ji ber wan reviyan. Yanî tiştê ku wan bi serê miletê Kurd anî rejîma Sûrî û heta ev ev rejîmê ku Kurdistan kir ji bin destê wan de ne wek wan a tade li miletê Kurd kir û li misteqbelê miletê Kurd. Baş e birêz Mihemed Seîd di salvegera 57an de yan vê serjimêriya awarte ku hatî kirin li dijî Kurdan piştî 2011an cî bi cî bûye. Banga te, gotina te di vê rojê de çi ye ji bo tevaya aliyên siyasî yên Kurdî, tevaya gelê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê yê di nava Rojavayê Kurdistanê de yên li welatên herêmî yên li welatên cîhanî, Ewropa. Walla ê min banga me ez divim temamê miletê Kurd karibe vegere erda xwe. Erd gelkî buhatir e ji ji aboriyê û ji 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 her tiştî. Vegerin erda xwe û nehêlin ku bimînin merteek ji ji dijmin re ku karibin dîmografiya mentîqê anî hatî guhertin. Nisba mezin îca ana ereb ketinê û û nisba bêtir gi milet êşiyayê yanî bi sebebê vê hicrahanê nisbak mezin ji keçê me man anîsat yanî xort bi çola ketin. Ez bang dikim temamê xortê Kurd. Bera ne di wî emrê xwe kin de bifikirin ino ez ê xwe di refahiyetê xînim. Vegerin em ê nan û dew bixwin û em ê hem em ê çi nexweşiya em karibin teqil bikin. Bes em karibin ser erda xwe bin, em erda xwe bernedin. Ji ber ku erda me nifûsa me ye. Ez bang dikim çi kesê Kurdî ku li Ewropa û çi li Kurdistanê û çi li Tirka û çi li çanekarê ku bala bûne, giş vegerin erda xwe. Erda Kurdistanê gelekî buhayî dice me. Gerek em lê miqate bin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Seîd Wadî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Doh li navçeya Cindresê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera du grûpan de derket. Li gorî jêderên xwecihî ku şerê doh li nava kolanan bû çend demjimêran dirêj kir. Li aliyekî din her di berdewamiya şewitandina dar û daristanên herêmê agirekî bihêz bi daristanên gundê Qere Tepe ket. Ev dîmen û deng ne yên şerekî navbera du artêşan de ye, lê belê yên şer û pevçûnan navbera du grûpan de li navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Duh di çarçoveya çend demijmêran de şerê kolanan li navenda navçeyê rû dan. Şer û pevçûn ku di navbera çekdarên Ehrar el Şam û Ceyş ul Şerqiyê de derketibû, li gor hin jêderan dane zanîn ku sedem destdirêjî li ser keçeke Ereb xelka Dêrazorê hatibû kirin, lewma şer qewimî. Lê ew yek ji aliyê hin jêderan ve hate redkirin û gotin ku nakokî navbera wan her du grûpan de hene, lewma bi hevdu ketine. Şerê kolanan ya ku rû daye ne cara yekê ye, lê belê bûye diyarde û her dem û demekê de Şerên wiha derdikevin. Bêguman ziyana herî mezin şêniyên Kurd yên Efrînê dibînin û rewşek ji tirs û nearamiyê tê afirandin. Her di berdewamiya binpêkirina di derheqê Çiyayê Kurmênc û welatiyên wê de, welatiyekî bi temen bi navê Ednan Reşîd ji gundê Meydankê ji aliyê çekdaran ve hate şehîdkirin. Ne bi tenê welatiyên Kurd têne armanckirin, lê belê siruşta herêmê jî tê armanckirin. Li gor tîma Berevaniya Sivîl daye zanîn ku agirek bihêz li daristana gundê Qeredepe yê navçeya Şera ket û hejmarek dar dane ber xwe û şewitîn. Heman jî derê tekez kiriye ku karîbûn piştî demekê wî agirî vemrînin. Li herêma Efrînê zincîra tawanan û binpêkirinan her diçe zêde dibe û hilmetên revandin û teqînên her dem û demekê de têne rûdan û avêtina mûşekan û desteserkirina malên Kurdan û diziya wan û hin kiryarên din bûne wekû kiryarên rojane û dawî û çare jê re nayê dîtin. Îro li Elmanya şandek ji Nûneretiya Ewropaya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li gel Rêxistina Ewropayê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di merasîmên xwekspartina xebatkara Kurd Xezala Seydo beşdar bûn. Şandeya Nûneretiya Encûmenê ji her yek ji Serokê Nûneretiya Ebdulkerîm Hacî û Husên Ximêr pêk dihat, herwiha Ebdil Basit Hemo û Nafî Beyro endamên Polît Bûroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye li gel nûneretiya Serokatiya Herêma Kurdistanê Dilşad Barzanî. Xebatkara Kurd Xezala Seydo xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, roleke gelekî girîng di naskirina doza Kurdî de dîtiye. Piştî revandin û tevlîkirina wî ji bo leşkeriya xwe ya neçar PYD'ê şehîdbûna zarokekî 15 salî ragihand. Jêdereke taybet ji erkê re ragihand ku zarokê bi navê Bengîn Şêx Ehmed xelkê gundê Ser Bihûrê yê bajarê Kobanê li Rojavayê Kurdistanê bi neçarî PYD'ê ew tevlî leşkeriya xwe kiribûn û îro ragihandin ku li Şingalê li ser banê xaniyekî Hatiye xwarê û jiyana xwe ji dest daye. Herwiha jêderê serbar kir û got ku ew sînaryoyê PYD dûr e ji rastiyê. Bengîn Şêx Ehmed yek ji hezaran zarokên ku rastî revandinê û tevlîkirinê ji bo leşkeriya neçar li ser destê PYD'ê hatine û çarenivîsa wan divê kuştin. Jêdereke xwecihî ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihand ku li kampa El Hol jinên DAIŞ'ê di tawanên kuştina sivîlan de berdewam in û dawîn tawana ku jinên DAIŞ'ê encam dane kuştina ciwanekî bi navê Abdullah Ehmed bû. Li kampa El Hol li bajarê Hesekê ku di bin destê çekdarên PYD de ye, ciwanekî xelkê bajarê Babê bi destê jinên DAIŞ'ê hate kuştin. Jêdereke xwecihî ji bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ragihand ku li kampa El Hol jinên DAIŞ'ê di tawanên kuştina sivîlan de berdewam in û dawîn tawan ku jinên DAIŞ'ê encam dane kuştina ciwanekî bi navê Abdullah Ehmed bû. Jêdere xwecihî da zanîn ku Abdullah Ehmed xelkê bajarê Babê ye û temenê wî 20 sal e. Duh sibehê li kampa El Hol kuştî hatiye dîtin û cihê 16 derbê keyran di laşê wî de hebû. Herwiha jêderê got ku ew ciwan li ser destê jinên DAIŞ'ê yê ku li kampa El Hol dimînin hatiye kuştin û sedema kuştina wî ew bû ku Abdullah Ehmed razî nedibû bibe yek ji endamên DAIŞ'ê û berdewam razî nedibû fermanên wan cîbicî bike. Heftiya borî jî li kampa El Hol jinên DAIŞ'ê girjî dirûst kiribûn û di encamê de yek ji wan hate kuştin û yeke din jî birîndar bûbû. Herwiha di meha borî de jinên DAIŞ'ê tawaneke terorî li dijî penabereke Iraqî encam dan. Di encamê de wî penaberê Iraqî jiyana xwe ji dest da. Heta weke niha jî nehatiye zanîn ji ber çi ew penaberê Iraqî hatiye kuştin. Kampa El Hol ku dikeve başûrê Hesekê de nêzîkî 73,000 kes tê de dijîn û bêhtira wan jin û malbatên çekdarên rêxistina teroristî ya DAIŞ'ê ne û berdewam kiryarên teroristî di wê kampê de bi çekan têne encamdan. Kampa El Hol ku dikeve başûrê Hesekê de nêzîkî 73,000 kes tê de dijîn û bêhtira wan jin û malbatên çekdarên rêxistina teroristî ya DAIŞ'ê ne û berdewam kiryarên teroristî di wê kampê de bi çekan têne encamdan. Kampa Dareşekranê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ahengek ji penaberan re li navenda Qedrîcan ya Rewşenbîrî bi rêkxistin kir. Di ahengê de koma kozmatîk ya welatê Japonê bi serperiştiya hunermend So Kîzo, herwiha koma Qedrîcan ya folklorî, folklora Kurdî, grûpa Saz û Awaz beşdarî wê ahengê bûn. Derbarê wê ahengê û hatina koma Kozmatîk ya welatê Japonê bo Herêma Kurdistanê serperiştê wê hunermend So Kîzo kêfxweşiya xwe bi encamdana van çalakî û ahengan dide xuyakirin. From long, long years ago, I really wanted to meet Kurdistan people. Ji ber ku dîroka Kurdistan û Japonê, gelê Kurd û Japonî nêzî hev e, em hatine Kurdistanê. Ez pir keyfxweş im di nav gelê Kurd de li Kurdistanê. Bi hêvî me dewletbûna Kurdistanê û serxwebûna wê bibînim. Ez ahengên wisa li hemî deverên wê li dar bixim. Berîv dawî hatinê dubare ser nûçe. Termên malbata penabera Rojavayê Kurdistanê ku li Hewlêrê hatibûne kuştin bo Rojavayê Kurdistanê hatine veguhastin û li zêdên xwe bi xakê hatine spartin. Farsad Sofî bi nûneratiya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje, Kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê wê bi tundtirîn siza were sizadan. Erdogan dibêje dewriyên hevbeş li rojhelatê Çemê Feratê bi tenê gotin û îro yan jî sibe ew ê operasyona leşkerî ya bejayî û asmanî encam bidin. Îro 57 sal bi ser amara awarteya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Her şad bin.